گوتنê pêşiya amadekirin û pêşkêşkirin Mustafa Bîlan. Ava hêdî hêdî me ecêb jêdî. Serê te yî nêşe paçika lê megerîne. Hezar pez li ber şivanekî mexeltê. Ehmaqê dinê çû cem mala bavê jinê. Jina rind û mêrê bêheş bela serê gundekî ye. Cilê terziyan timî qetiyayî ye. Xwestina jina bi nermî heyfa mêran bi germî. Tifik çi xwezxwar be wê dûmanê doğrî derkeve. Devê vekirî birçî namîne. Xizanî tune ye nezanî heye. Pîreka fediyok bi gundekî peyê fediyok bi kundekî. Ezmanê sayî baran jê dernayê. Xaniyê min qula gur e lêjminneta çêtir e. Tu düz be şevê tarî pir in. Min bûkek anî ji ubê da. Nizam serê xwe girê da wê çi dûzanê bi malê da. Avê da serserî çi bihostek çi çar tilî. Him gêj e him ziman dirêj e. Ken ji dilê geştê baran ji ewrê reştê. Dê û keçê şer kirin bêaqila bawer kirin. Cilk cilk e dawî milk e. Zêr zane zor zane.